اندام اکادمیا جنولوژی بهار اورین بوسیله 25 مجدار روژا تکوشینا دیجی توندی آل سرجنه تکلداری قناغا تکوشینا جنگی هشتی دستکفتی زحمتی اورین وین چارسری اخوی بهار اورین گوت پشتی جن آزاد به جواکا دموکراتیک دکاره به آوا کرن پیواجوی که حساس و گرنگ لبندامیا جواکی او پرسکریک شروعی نو کرنه هلبت نرخاندن ربطی دسر مسئله جن د پارێزنامەی وی بەری و نرخاندنی بەری دەشەبوو تایبەت مانیفێستۆ شارستانیە دموکراتیک دەژی دبەشە هەرژیانە ئازادە وەردەژی لەسەر فەرق و جوداهیە ژنومێر داخ و هەمان دەمێدا دەبێژێ چاوکانیە پرسکرێکên civakî de esas ew têkiliya jin û mêr ku hatî avakirin yanî jintû mêrtiya ku hatî avakirin pirsgirêkê jin û mêr di heman demê de berdewamiya wê de jî çareserkirina pirsgirêkên civakî pêşniyar dike. Zêdetir dike, geştir dike em dikarin bêjin milîtarîzm e. Mesela niha di pêvajoyên şer de, di pêvajoyên pevçûnê de em dikarin bibînin ku tecavûz her tim li ser jinê çê dibe, daliyê zayendî de destêrêjî ser jinê çê dibe ji ber weke amûrekî desthilatdariyê yani weke silahekî li hemberî civakan tê pêkanîn di heman demê de em dikarin bibînin ku yani çanda tecawûzê ji dîrokê heya niha gelek bi şêwazên cuda hatiye meşandin. Şoreşên sosyalîstiyê berê ku mesela azadiya jinê gotin bira bişî mesela netewî çareser be êdî dixwazin ama tersî wê tevger azadiya Kurd dibêjin mesela jin di nav şoreşê de çareser dikin. Ji bo jî em dixwazin wê pêşketina dîrokî biguherin û em dibêjin destpêkê gerek jin azad bibin paşî em bikaribin yani civakekî demokratîk ava bikin ji bo jî hîna merheleyekî girîng û hesas jî pêşiya me ye. Yani Roberti de manifesta David dîsa jî li ser pîvanê sosyalîst bûyînê nîqaş dike hem ji bo mêran dibêje yani mêrekî ku nikaribe pêvend nizanibe yani pêvendiyekî çabe jina ra dayîne ew yani nikaribêje ez sosyalîstim gere hişmendiyê xwe biguherîn em weke jin jî tiştê ku li ser me hatiye ferskirin em gere wan qalibana derbas bikin hinek sînorê sor ku ser me hatiye xêzkirin em wana derbas bikin bi roxmê ku têkoşînekî xurt ya jina heye ama em dîsa jî dibînin yani tundiya ser jinê pir zêde bûye yani eger em bixwazin bi şêvazekî diyalektikî jî beyan bikin tu çiqas îrada jinê bişkinî te heman demê de dikarî ser wê serdest bibî yani ev mixabin pirsgirêkê bi vê ava heye ji bo ku em tundiyê di civakê de kêm bikin destpêkê gerem çanda civakê weriguhertin ew çanda ku li ser esasê olparêzî kevneperestî hatiye avakirin pêwîst e ev em vê hişmendî ser û bin hevdû bikin û em bi îdeolojiya rizgariya jinê û azadiya jinê bi pîvanên azadiya jinê eger em bihûnin ez bawerim ku tundiya yani ser jinê kêmtir bibe û davî de jî em bikaribin qala civakekî azad bikin.